Silav û rêz hevalên hêja, bi axiftineke Pêxemberê Îslamê dest pê dikem gava ku dibêje, Men la wetene le la dîne le. Ev ê wetenê wan tune be, dînê wan jî tune ye. Dilê zêdetir ji 40 milyon Kurdan li seranserî cîhanê bi statû û qewarê Herêma Kurdistanê xweş e. Ev e berhemê zêdetir ji sed salan Kurdên me yên her çar aliyên welat e. Ji vir û şûnda ji bo parastina vê statûyê xebata her yek ji me lazim e li cihê xwe bi awayên cuda. Dibe ku ev anha li qadê li meydanê çêdibe ne li gorî xastek û îradeya min û te weke ciwanê Kurd, takê Kurd be. Lê em di cihê xwe de dikarin hinekî xizmeta biratî bi hev re jiyanê bikin, bi awayekî ku zêdetir agirê şer xurt nekin di navbera bira û bira. Werin em bi hev re bi rêya medya civakî zêdetir qala wekhevî bi hev re jiyan û lihevkirinê bikin.